الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله. Silavên bi xêr û bereket, selawatên hey, silavên hey ê Xweda Ezze we Cel melayketa timamê kaînata li ser Resûlê Xweda bin aleyhi selatu we selam. Xweşteviyên ezîz, birayên diriya behweriyê. Xweda Ezze we Cel navek ji navê Xweda Ezze we Cel El-Edl. Xwedî Teala Ezze we Cel haşayî cenabê wî nake, zulmê li kesî nake. Wema Rabbuke bizallamin lil'abîd. Xweda Ezze we Cel xwişk û birayên delal û ezîz, edaleta Xwedî Teala bi erdê jî wê bi cî werê û edaleta Xwedî Teala wê li roja qiyametê jî bi cî werê. Û ti carî Xwedî Teala heqê kesî li ba kesî nahêlê. Di vê xelaka pîroz û bimbarek de em ê neqil kin ê qissa tehan de hûn zanibin dem û dewran çawa ne û Xwedê Teala heqê kesî ji ba kesî nahêlê. Ev qissa tehan yazkarekî Iraqî ye di zemanê xwe de sobayekî mezin bû, em bêjin eqîdekî rutbayî mezin bû di eskerê Iraqî de. Vî însanê han kîtabek çêkir, navê kîtabê wî na Edaletus Sema, Edaleta Ezman, yanî Edaleta Xweda Ezze we Cel. Navê yekî Xwedê wî nake, xwediyê vê kîtabê, vê pirtûka han Mihemed Şît. Mihemed Şît vê qisseta hat bêjê, bêjê malbatek li Iraqê ji mehelek ji mehelê Iraqê, taxek ji taxê Iraqê hebû. Ev ev mehele han maleke feqîr tê de dijî. Ev mala feqîr bavê wan dikaneke wî hebû. Bi vê dikana han tiştê ku jê derdixist ev zarokê he xwedî dikir û lawekî wî jî û kurekî wî jî avokatî, muhamî dixwend. Em bêjin muhamat. Evî însanê ha avokat bû, dixwend. Vî bavê han zarokê xwe bi keda xwe û pariyê helal, gopa helal xwedî dikirin. Heta ehlê vê taxa han yanî dihesidîn vê mala han bê çiqas kêf û eşq û şahî bal wiha bû. Erê malbateke feqîr bû, erê ne weke însana zengîn û dewlemend bûn lakin Xwedî Teala qenaet dabû wan. Bavê wan ecel hat pîqabekê lê xist ev însanê ha jiyana xwe ji dest da. Vê mizgîniya nexweş ji malbata wan re gotin yanî ev xweşiya han û ev lezeta han û zewq û sefa han bi weka xemgînîkê ser wan dihat. Dikana xwe girt û ev kurê han jî wê herê vê cih eskerî jî tê xwestin. Dayika wî got kurê min eskeriyê neke em ê bedel bidin û tu ji me re bixwînî bes e. Armancê bavê xwe bi cî bîne dixwest te bixwînî tu bibî însanekî jîr û zana û însanekî eqlemend û cihê xwe di dinyayê de peyde bike. Got dayê ez dixwazim eskeriya xwe bikim yanî îmkaniyê me tune ne. Vê pîreka han got hema ez armancê bavê te bi cî bînim çi kir çû dikana xwe firotin. Ev dikana xwe firotin got perê xwe timam kurê bê jî roja dî çû eskeriyê. Heta heftakê eger negihê bedel nedê wê kurê nakê wê dewletê eskeriyê timamî pê bikê. Ev kurê hanakê çû eskeriya xwe, ev pîrek jî tê otogarê cihê pîqaba û cihê ereba ew min bêjin cihê bolmana ku erebî dibêjin ji bo xatirê siwar bê herê Bexdayê bedelê eskeriyê lawê xwe bidê û ji eskeriyê Wî nakê xilas bikî ji bo xwendina xwe bikî. Tê otogarê tê cihê ereba cihê seyaran ev dolmîşa han ew bêjin ev ereba ku dirajê misafira û rakiba nameşî pîrek dibêjê bira tu bimeşê baş a bijê xwakê ma ez bimeşim tu tenê yî berê sibehê ya. Pîrek bijê divê ez berî nîro ez bigihim ji bo ez bedelê kurê xwe bidim. Ev însanê hat bijê ku dixwazê werê tu ez te tenê bim ez ê te tenê bim yalniz tê pera heqê van dozda rikaba tê bidê yolciya tê bidê. Pîrek got hema ez ê bidim. Rabû ev pîreka ha jî keta vê ereba han de vê dolmîşa han em bêjin. Perê wê nake jî perê wê nake kiriya paşla xwe de hembêzê xwe. Rajî perê xwe dijmêrê ji bo wî perê heqê dolmîşê bidê ev însanê han bê çawa neytayî xirabe ye. Xwediyê vê ereba han, vê servîsa han disekinê. Pîrê dibêjê bê bê bira çima tu nameşî? Dibêjê ereba min xirabe ye. Dibêjê bi xêra xwe ka tu jî dakeve. Dema pîrek dadikevê ev însanê hanakê wê tênê dadixê kêrê têxê qirka wê nakê de wê tênê binya wê newalê. Cîkî kor newalekê bijê perê bi te re bêne. Ev pîrek xwe dixlî Xwedî Teala dike û ji wî Xwedî ez însaneke feqîr e, zilamê min miriya, zarokê min piçûk in, ê mezin ji xwe re eskeriyê dike, dixwazim xwe di nav xwe bike. Rehm û şefqet nekete dilê vî însanî ha da. Perê wê nake jê standin û sê cara ev xencere han, ev kêre han li zikê vê pîreke ha daye û pîrek avête erdê ku pîrek kum kuşt. Ev pîrek han kete erdê da û derba xiyanetê lê xist. Ev şofêrê bê rehm û bê dilovanî li seyara xwe dolmîşa xwe siwar dibe û tê Bexdayê. Ew jî mehelek mehelê Bexdayê ye zemanê berê. Ji qudreta Xwedê Teala zemanê esrê tê guhorê cake dî ra jî rikabê xwe, yolciyê xwe sefereke dinê werê. Ereba xwe tişî yolcî dike û berê xwe dê. Digihê wê noqta ku ew pîrek lê kuştî. Dibêjê rikabê xwe, yolciyê xwe ez nawa hebê ez ê çime jêr, çime xwarê dismêj bigirim. Xweşik gelî bira. Xwelî qilî xwişka. Lê miqate bin bê însan zanibê dawiya xiyanetê, dawiya zulmê wê Xwedê Teala edaleta xwe bi cî bînê û heqê mezlûma ji war nehêlê. Ev însanê di seyarê de jî benda şifêr in, şifêrê bê rehm û şefqet dadikevê diçê vê newalê dinerê û ev pîrê hê sax e. Subhanallah. Sax e. Xwedê Teala Ezze we Cel ecel newîne ecel nayîne. Evê wê zalimê han bijî ma rihê te rihê rihê kûçika ye ma tu namirê. Tikê ku cake dî xincereke dî li pîrêxê tu nabê li pişt wî nake tehtek heya. Di wê tehtê de marekî jî ji vayê reş ku ha stûyî pehna hêlîna xwe çêkiriya. Serê xwe dirakê û kifkif jê tê pîrê li erdê ya heta Xwedê Teala himmet dê ev marê han devê xwe dikê qirka vê şifêrî û pê vedî û tavêje erdê. Dêlê ku kef ji devê wî derkeve. Ji qêrîna wî nake ew rikab û yolcî giştî daketin, giştî daketin. Hatin nerîn ku evê hawî li wî miriye. Elmuhim raşt nebî û pîrê jî diştexilê qiseta xwe dibêje hal û meselê min wî şifêdiye. Ewê wî rikab yolcî dibêje wellahî fi qiseteke ecêb e. Xwedê Teala Ezze we Cel roja vê pîrekê neanîbû û ev pîreke han, ev pîreke han, Xwedê Teala heqê wê ji vê zalimê hasta. Edaleta Xwedê Teala li erdê wê bi cî werê berî roja qiyametê. Belê gelê bira. Vêce bila însan kes dilê xwe po dinyayê xweş neke. Heqê kesî Xwedê Teala ba kesî nahêlê. Û wellahî û billah ku çiyak zulmekî li çiyakî bike wê Xwedê Teala çiyayê zalim bidê erdê. Edaleta Xwedê Teala erd û ezman bi edaletê ava bûye. Û Xwedê Teala dibêje, Înnellahe ye'muru bil-edl. Emrî edaletê dike di ku de bê. Edalet ne gotineke tu bêjî yan êdî bêjî edalet, gereka kiryar û xebata li vê dinyayê were xuyakirin. Me hêviya ji Xwedê Teala Ezze we Cel bi rehma xwe me we tevde efû kê.